Tevgera Çeksaziya Kurd li Sûriya korseyek perwerdeyî rêxistinî ji hejmarek endamên xwe re li bajarokê Girkêlegê dest pê dikir. Ji me re hema hevalên me fêm kir. Taban ji bo îltîzamê pê bikin musteqbelen karibin karê xwe bikin. Ev yek ji muhadara me ya ewil. A dî bernamecê me yê siyasî heye û ser îtîfaqiya Dihokê û taban li Meclis Wetenî li Kurdî jî ew jî muhadarek wê hebê. Hevalê Tevgera Çeksazî em dixwazin kadrê me îro pêşketî bê li gorî rêxistinê me tevgerê di nesiqiyatê me de û em hatine va korsatiha nakê ji bo em fêr bibin ji rengê tenzîmî rêxistinî, ji rengê tevgerê ê ku em kar bibin xuyakirin ji şer'a kurdî re. Egzazî ev korsê hevalê me yê ji me re pêş dikin. Em gelekî îstîfadê jê dikin û em digihêne hevalê xwe ê mecmûa û em vê seqafeta me ya çekzazî em digihêne hevalê xwe û em hêvîdar in ku em tev de îstîfadê jê bikin. Yê me ino mebest ji va semînarê em çêdikin taban ev semînar di vê qonaxê de em bînin gelek pêwîst e û gelek giring e dizane ji bo em va xortên xwe van kawadirên xwe em biheyênin li gorî qonaxê dem îyo dixwaze em bikar tefailê Tefailê bi civata kurdî re bikin. Bi rengê em bînin îro xortê me vê di warê çandî de, di warê siyasî de, di warê rêxistinî de sene bikarin pêkhat werin, cahiz werin, bikarin li gorî merhelê bişixulin. Û em bînin ev di vê merhelê de tiştên gelek giring in û gelek pêwist in. Ev korseyên hatine pêşkêşkirin ji aliyê Tevgera Çeksaziya Kurd li Sûriya ji sê aliyan dihat pêkhatin. Yek perwerdekirina endamên xwe di warê rêxistinî de. Du zanyariyên bêhtir li ser peymana Dihokê. Sê şirovekirina rewşa Encûmenê Niştîmanî Kurd nexasim di vê qonaxê de. Birzan Hisên, Girkêlegê, Ark.